Piştî hilbijartinên yekê mijdarê AK Partiye dest bi nîqaşa avakirina sîstema serokatiyê kir û HDP jî niha pêvajoya aştiyê nîqaş dike. Ji bo sîstema serokatiyê bê avakirin, pêdiviya AK Partiyê bi referandumê heye û ji bo wê jî 330 parlamenter pêwîst in. Him parlamenterên HDP dibêjin ger mafên Kurdan bên dayîn ew dikarin piştgirî bidin sîstema serokatiyê. Erdoğan ve Serok o psikolojik Kürt çareser bike demokrasi buxaze bine Türkiye çima HDP alikari nede. O psikolojik Kürt çareser ne ojma hatırı tişki ne kanuneki ne guhartın o yani ne Serok ki demokrat ve Serok diktatör ve çima alikari bidiya. Him parlamenterên AK Partiyê jî dibêjin ew bi to awayî bi HDP re bazarî nekin û helwesta HDP dê pêşeroja pêvajoya aştiyê diyar bike. Evya desi HDP dayı. HDP revya. Ji ava çekirina demokrasiye çekirina evi revya. Ji belavi gere evya desi HDP dava. AK Parti tücari pazarı tişki nekiri jive peve jinakı. Ne mümküne. Çünkü tişki pazarı ve tügerle karşı bir tişki bidi. Ev sê rojin hem AK Parti û hem jî HDP li ser sîstema serokatiyê û pêvajoya aştiyê daxuyaniyên ji hev cuda didin. Lê daxuyaniyên her du aliyan jî li gorî beriya hilbijartinê nermtirin. Di rewşekî wiha de pêkekê agirbest betal kir. Wisa diyar e ku beriya sîstema serokatiyê di êdî agirbestekî nû bibe rojeva sereke ya Tirkiyeyê. Gönül Morkoç, Rudaw, Amet.